رهبر Öcalan bi fikr û ramanên xwe yê rûnak kar dike ku civaka Kurd û Rojhilata Navîn bi giştî ronî bike û pêşxîne. Rewşenbîrê Kurd Abdallah Öcalan ku projeya Netewa Demokratîk çareyeke herî baş ku dikare li şûna pergalên desthilatdariyê niha li Rojhilata Navîn hene cih bigire. Lê keyfa rejîmên desthilatdar ji vê yekê re nehat. Lewra wan rejîman berî zêdetirî 24 salan kompleyeke navdewletî çêkirin û rêberê gelê Kurd ji Kînyayê revandin û xistin nava girtîgeha girava Îmlariyê. Bi armanca ku projeya wî demokratîk a li ser bingeha Konfederalizma Demokratîk hatiye avakirin bi dawî bikin. Dewleta Tirka faşîst zextên cor bi cor yên psikolojî û fîzîkî li ser rêbertî dike. Her wiha rê nade ku malbet û parêzerên wî serdana wî bikin. Li şûna ku dewleta Tirk li çareyan pirsgirêkên civaka Rojhilata Navîn bigire, wê ji bêhtirî 2 salan rêberê Kurd xistiye bin tecrîdê û hîn di ser de jî ji bo wî qirkirina fîzîkî tehdîd dike. Em weke yektiya rewşenbîrên Kantona Efrîn û Şehbayê van kiryaran bê exlaqî ên ku dijî rewşenbîrê Kurd Abdallah Öcalan bi kar tên, em bi tundî şermezar dikin û tekez dikin ku ew pêkanîn wê bibe sedema kurkirina alûziyên dewleta Tirkiya faşîst. Em ji netewên yekbûyî û hemû rêxistinên mafên mirovan dixwazin ku pirsyariya xwe ji bo rewşenbîrê mezin Abdallah Öcalan bigirin ser xwe.